Ez ji Mêrdîn Dêrika Çayê Mazî min. Birayê Mihemed im. Mihemed îro li zîndana Batmanê, zîndana Batmanê li Beşîliyê li Qapali cezaevî telefon ji me re hat got wele rehmet kirî. Mihemedê birayê min dizane berî her tiştî dizane serê gelê Kurd sax be. Serê heval û hogirî wî sax be. Serê hevalê zîndana de sax be. Yalnız îro şehadeta wî ji me re hate, şehadeta wî jî em pir em pê xemgîn in lê bele em em neketînin. Em vêya ji hevdir bivêjin yanî vêya bira ez bireyê wî min zaten ji me re mirin ne dûr e û azadî jî ne dûr e. Yanî ji bona va însanana ji bona va Şehîdana li gor dilê min şehîd e birayê min heft salî wî di tek hucreyê de bû. Em ji vê şehadeta wî re dizane dibê birayê we xwe daliqandiyê di tek hucreyê de şerdê xwe daliqîne ew şerda tune yî û birayê me gi xwe daliqîne roja pêncşemê yanî du roj sê roj berê ez li cem wî bûm min jêr du heb pandor Solek min du heb gumlek birî wexta gi vana xwastinê wî bû zane wextêk ew ê dawiya xwe bîne û ew ê xwe tedî daliqîne ew ê ji bo çiva tiştana bixwazin vana tedî şüphe nin zane gotinê min vana nin serê wî serê hevalî wî sax be serê xelkê kurd sax be û serkeftinê dixwazin. Mecbûrê jiyana wî pisyar be zanê ji bo wê derê em vî tiştî zaten ji dewletê zaten em nema beklemiş dikin. Di rûkî de ço û di rûkî de ken zanê em vana dibînin. Ji bo wê yekê zanê ez ji malbatê şehîda jî dibêjim û yê girtiya jî dibêjim ez fikrê xwe dişopînim zanê. Xwedî îrade be zanê birayê me rehmet kirî rehma Xwedê lê be zanê. Û li serê temamî gelê Kurd sax be, ez vêya dibêjim, zane. Û tişkî zêde em bivêj tune ye, em ê rarê cenazeyê xwe zane bi hevalê me û hogirê me zane temamî malbatê û hevalê zane rêveberiyê wî em ê wî veşêrin zane bi serbilindayê em ê veşêrin. Ez vêya dibêjim û şehadeta wî jî bi xêr û silamet be. Sadece em bivêjin wek mîna ana zane Ma ka me çi jêr kirî, me tişe jêr nekirî. Li wê derê ew bedelê didin, ew li wê derê serî radikin. Û birayê min ê Mihemed zanin rehma Xwedê lê be tu carê di zîndanê jî di serî li ber wan danenî. Ez vêya yanî te dî zanim jî û gotî jî zan en son Roja pêncşemê mahkema wî dîsa çêbûbû. Gotinî wî dizane li qarşê hakim ne sekinî yê gotî hukmê tu bid min li ser min ne geçerlî yê paşê xwe dayê eyn roja pêncşemê yanî berî şehadeta wî sê roja va tişta ji hakim gotî û hatî görüşê em tev di görüşmiş wî em rûniştinin ez û du heb xweyê xwe û pîreka wî her sê zarokê wî. Serê zarokî wî sax be. Tişkî zêde ke ez vê derê bînim ziman tişkî tu dibêje hîse kerem ke.